Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana ez ê roja behsa heyateka belengaz bikim perîşan ku min belgesel da serkir TRT belgesel li Brezîlya li ser çopilika bajar derê belgesel çêkirine heyata wan însana anîne ser ekranê kabine heyata wan çawa ye, heyata me çawa ye, heyala wî çawa ye, heyalê me çawan in. Tabii li Tirkiye jî feqîr pir in feqet min wîrê dî ez behsa wî bikim pir binê tesîra wî de mam bes. Malê wan ê ku li wê derê ne pir bûn feqet bi yekî re bi pîrek û zilamkê re xeber dan. Mala wan ew jî hema navê wê mal e yanî ema wisa bi hev xistine yek odekî tenê ye, yek odekî bi tenê ye. Eşyayê mala wan tevvekî wî ê ku min û we me begem nekiriye me gotiye ev çi ye? Me avê tê çopê û xistine kamyonê belediyê, kamyonê belediyê jî birine nava wê çopê vala kirine wan însana wana ji xwe derxistine parîkê paqij kirine birine malê pê kêf dikin. Tiştê ku em diavêjin wan însana pê kêf dikin a eşyayê mala wan jî temamî wî ev in. Îca wan însana ew mala ku pê re xeber dan zilam û pîrek sebiyê wan jî hebûn. Serê şeveqê radibin diçin ser wê çoplikê, ser wê çoplikê eşyayê kevin top dikin êvarê toptancî tê difiroşinekê. Yani hinek ji wan em bêjin teneka top dikin, hinek ji wan plastîka top dikin wesaîre. Vana jî van şûşê qol heye ê plastîk top dikirin kaxizî wî jî jê dikirin didan ser ev dû toptancî wan re çewala tanî dixistin çewala heta berê varkî toptancî tê dikişînin çend kîloyê perekê wan dida wan. Awana jî li wê derê li cîkî malkî yani goya navê wê lokantaye xwarinekî çê dike rojê evana jî êvarê perê wan ku eva wî mêrkî dida wan diçin ji wê derê wê xwarinê çi bedistîn dixin nava poşet di nav poşet de tanîn tînin malê ew zarokê xwe dixwin. Jinikê digot kî roja ku em herin bişxulin ewro nanê me heye. Çikî cana em bêjin baran e, cana firtûne ye, cana sermayê wesaîre digot roja ku em bişxulin ewro nanê me heye ewro em şikûr dikin ji xwe re. Pekî jê pirsî got heyala te çi ye? Ji jinkê pirsî got yanî tu li vê derê jiyan dikî heyala te çi ye? Got wila ka heyala min çi ye got tabii ki em jî dixwazin em ji vê çoplikê xelas bin, cîkî daha rehet em jiyan bikin. Çikî tev mêşin, tev kermêşin, bîna genî ye. Em destê xwe dixin em ê rakin eşya kî cam destê me de diçe, dirêk destê me de diçe, têl destê me de diçe, teneke destê me de diçe wesaîre pir tişta pirê care van tişta çêbûne mesela. Feqet got ana got zilamê min gîzma wî qetiya ye. Malûm e ana hîndî erd şile av dikişîne av. Me ji zilamê min re gîzmekî bikiriyana pir baş dibû. Pekî got ji bo ku hûn gîzmekî bikirin çiqa gere hûn bişxulin got bi xwedê mehekî ku em vana top bikin mehkî. Yani xwarina xwe êvarê ku em herin bikirin em jê derxin berê din em tên ser ev dû têra gîzmekî dikin. Mehkî. Em hê nizanin şükür bikin şükür. Xweda dibe Bismillahirrahmanirrahim. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Dibe şükür bikin ji ber ku nimetê xwe zêde bikim. Eger ku şükür kir ez ê nimetê xwe zêde bikim. Eger ku şükür nekir îca ezabê min jî şîddetli ye. Ezab li vê dînya jî heye û li wê dînya jî heye. Xweda ayetekê din da sûretê Araf da dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve kulû veşrebû ve la tusrifû innehu la yuhibbul musrifîn. Divê bixwin vexwin
ama israf nekin. Peki em çıka israf etkin bu naxudi. Li çoplike gavak em dinerin li çoplika bajar pırı tişta ez bawerim belki sal ki şulan ne davej. Diçe takımı koltuk dikre tine bi pereki pır da tine ve dere sal ki kada ola de modaviye derbaz viye de giştke. Perde paca sal ki dişkuline de giştke. Frakı mutfakı sal ki dişkuline de giştke vesaire vesaire. Salih belki çıka pere cumala okura henekçe tabi mesref tike ama fakir fukara ki maalesef emnan rahmi. Peki şertı İslam'ı çiye? Zekatı. Zekat jibu çiye? Aj bu van fakiri vat mer bidavan. Sadaka jibu çiye? Jibu van insana mer binere. Vallahi hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam diyor ki sadaka mal zedet ke mal kemnake. Kesinlikle o kesinlikle. Hatta zila Mekke'ye bir pır zengin bir yecet pırsın dibe çava zengin bu. Dibe az kadar hareketim yarışı ya dibe çad kadar hareketi yarışı dibe olay bu çıkan mal damın mıcı daxil ki. Da fakir bir çıkan damın az perketim yarışı peki dibe ki kazanç çıkıyor dibe ola Rabbimin kazanç çıkıyor dibe. Mi çıkadı abi hep kazançtır damın dibe. İca yeli temaşavana em insanın insan. Khada dibe Bismillahirrahmanirrahim. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين dibe men insan mükemmel çekiriye yani yürü mükemmeliye meçiye aklime heye cildime ne imtihani danle vesaire ama dibe eğer ki insan insaniyete o nizam be asfel safilin cibi hayvan naçe asfel safilini çünkü hayvan Kudratu Teala ruha mahşeri hesabı on dibine o jwana dibe bibin xweli hatta duvur da gava kafir gayri müslim kulvanat nerin tebbun xweli dibe çe dibe ya leyteni kuntu turaba şkhera mala xwedera em ji ana buna xweli çünkü azabı xwe dibinin cehennem ku çıqat kele cehennem yani. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki evare teyr raze cinari birçi be ev necme maalesef kısmek jime maalesef jimelaji kısmek şehaji jimalmaji doktoraji fabrikatora xwedê gundaji ku çar kuruş perê me çêdibe ji metirê qey îndî serê me gihîşt asîmana aviya Kur'an-ı Kerim'e kabine Kudratu Teala Kur'an-ı Kerim'de çi dibêje ayeteke jî ji virê bixwenim. Sûreti İsra ayeta 37 Bismillahirrahmanirrahim ve la temşi fil ardi merahan inneke len tariqel arde ve len tağlubel cibale tuğlen. Kudratu Teala jme insanları dibêje ki gavak breda çûn bi giran breda herin. Faxr nebin ne serî ve digîje ciyaya ne hûnkarin erdê biqelişînin. Oroki bine erdê ciwe. Çünkü Xweda dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. Mina halaknakum ve fiha nu'idukum ve mina nukhrijukum taratan ukhra. Dibe men ve şxweliye çekiriye. Çünkü bavi madem şxweliye bu em ji nestavîne. Ez ê ve bimrînim û ê bibin xwelî ez ê ve ji wê xwelî tekrar rakim hesab ji bipirsim ve emrê xwe li kur derbas kir ve malê xwe çawa derbas xwar ve fakir ra par vekirin nekir yani. Hay ve cinare ve ebu tin nebu ama maalesef em ji van sualara ne hazır. Bawer bikim yek ji me jî em minkar bin xweşik cawaba xwe bidin. Êko xêr û xêrata dikin pirin ez destê wan jî û ez piyê wan jî paçê dikim datînin ser enya. Qet insanê ku merî wehm nake wisa xêr û xêrata dikin heta bêjim mes. Ama maalesef qismek ji me jî yani qismek ji me jî em kîlokî goşt dibin didin mala fakir em sîheb resim dikişînin bi WhatsApp'ê, Facebook'ê, Instagram'ê, TikTok'ê par vedikin min kîlokî goşt da mala filan kes. Ji xêra Xwedê re em nedin û em wisa jî nekin. Yaxud qolekî bibîne dike qolê da çi heye datîne ber derê malkê pêncî fotoğraf dikişîne
parvet ke ve miflan tişikir. Vî awanîne merv tişekî kir merv onura wan însan jî muhafazet bike onura we însan. Çawa onura em onzuna muhafazet dikin em gerek onura wan însana jî muhafazet bikin. Dilê me û xêr û xêratekî heye ciyê xêr û xêrata beylîne yani feqîr beylîne yani. Kîk nizame feqîr kîne bira ji muxtarê mehallê bipirsin. Bira ji melayê mehallê bipirsin. Bira ji melayê gund bipirsin. Ji muxtarê gund bipirsin bêjin kî feqîr e. Ha bira çi bike? Bira here ba mala wan wê xwişka min birayê min çi ji te lazim e. Yaxud bira çi ji qediya mîxtarekî pere bide wan û were. Ara xwe xweda da bêle. Xweda dibîne navê ku meriv li dinyayê a ser vê darê ya dike ser derya ya dike wî navî bi mirûrê zaman re xera dibe ama navê ku di deftera xweda da dibîne ti carî xera nabe. Avan meleketa yaziya ku yaz dikin xera nabe. Mesela mêrik em bêjin mektebkî çêkiriye, camîkî çêkiriye, tiştekî çêkiriye navê xwe navê diya xwe kalê pîra xwe ser mermer yaz kiriye tedî depremê xera kir çû hey çû. Ama deprem nikare wî navê ku xweda di defterê de yaz kiriye xera bike xera nabe. Îca gelî temaşevana. Ji bîna ku denga dinya çêbibe Xuda Teala hinek însana zengîn çêkiriye hinek însana feqîr çêkiriye. Ji bo ku zengîn li feqîra binêrin, zekata xwe bidin feqîra, sedeqa bidin feqîra, ji bo hinek îşê dinyayê jî ku feqîr bikin denge çêbibe. Ha feqîr çi bike? Em bêjin feqîr înşata da bişxile, em bêjin feqîr here berpez, em bêjin feqîr bajar paqij bike vesaire onursal meslekin vana tevcih. Ne ji wan însana be ê ku bajara paqij dikin em nikarin di bajar de herin werin. Binê me behsa çöplükê kir serî da em di ereba xwe da mesela ereba min tune hêk ereban hene yaxud em erebê camê re swar digava em di ber çöplükê de derebas dibin xey bira mesafet deqekî be em pacê hemen digirin bi bîna genî tê. Ama wan însana li wê derê jiyan dikin. Wallahi li Tirkiye jî wisa feqîr hene heta hûn bêjin bes. Kî dixwaze here cennetê bira wan feqîra binêre. Tenê li mêj nîne, tenê dînê İslamê rojî nîne. Çima em rojî digirin? Em tî û birçî dibînin Xuda Teala dibê ihtiyaca min bi tî û birçîbûna te tune fehm bike ku birçîbûn çiqa zehmet e ji bîna ku tu feqîr û fuqara binêrî. Am jê bûnê em rojî digirin yani. Maalesef îca îro bala didime ki ji bo donimeke erd ji bo çar quriş pere bira bi bira re xeber nade, bav bi kur re xeber nade, hevdû dikujin, du gund hev dixwin hevdû dikujin paşê jî li hev tê. Xuda Sonya me bi xêr bigerîne. Em feqîra ji bîra nekin. Her kes me mal û milkê me perê me têra heye. Têra me heye. Wallahî ku em îsrafê nekin têra me heye. En êmê feqîr tu dolaba wî vedikî heft hebdê heb gomnek te dane. Şeş heft heb qonderî wî hene. Lozem çiqa pontorî wî hene. Pekî ne îsraf ev ya? Bavê kalê me cil tune bû li xwe bikin. Cilê pîne li xwe dikirin. Xwarin tune bû. Ewan însana jî ser çoplikê ji riyê me da ji ber ku pirî em têr naxwin. Wallahi hinek zengîn elba min son xwe negotine dê da bi Qur'ana te xweniye feqîr tune. Çukî yaşama wî de feqîr tune ki li erebeylik swar dibe, di tiyara swar dibe, tatilê xwe dervayê wela derbas dike, zivistanê wan bajarê ku berf heye xweşeme tok dikin diçe wê derê tabî ki ew ji feqîra tune meselen. Ka bira derê feqîra bixe eşka feqîr çawa jiyan dike yani. Ku zivistanê soba tune pêxe soba. Wê Xweda vana ji me bipirse. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetê Xweda bin.